Min û te evîn me dabû hev soz û biryar. Min û te evîn me dabû hev soz û biryar. Lê te, lê te bi ewirên çavan digot ji te hez dikim car bi car, ji te hez dikim car bi car. Min û te evîn me dabû hev soz û biryar. Lê te, lê te bi ewirên çavan digot ji te hez dikim car bi car, car bi car. Niha jî, niha jî tu winda bû ji ber çav. Tenê, tenê mame li gel xeyal û bêranînan bûme mîvanên şevên tarî û sar, bûme, bûme mîvanên şevên tarî û sar. Kengî, kengî evîn, kengî yarê tê li min werê rehmê û tê bi civînê soz û qerar, soz û qerar. Erê yarê, erê yarê, tema te dabû min soz û biryar, soz û biryar. Belê mivanê ezîz mivanê hêja, şeva giya bi xêr bê em bi xêrhatina we hemiya dikin. Bi navî malbata Zêve Rehmetî Şe'ban Mistefa ji binyana gundê Çeqmaqê Çûçik em we hemiya silav dikin û malbata Bûkê xalê me Elî Sîdo ji binyana gundê Edema mîvana hemiya silav dikê her însanek ji dûr û nizîk hatiye em dibên hatina we pir buha ye. Teban bi navî xalî Zêve xalê me Seîd dîsa mîvana hemiya silav dikê her însanek ji dûr û nizîk hatiye em dibên saeta we giya xweş bê. Destpêkê mîvanê ezîz spasîkê ca bo grûpa muzîkê karmendê Herûmara hazir di vê şahiyê de maestro bi nav û deng Ciwan Bekir, tembûrvanê bi nav û deng Ferhad Ekaş, deng û duzaniya dengê welat bi serdariya Îmad Dawûd, vîdyo bi me re ye Wehdet Meriyat Vîdyo Heysem Production bi serdariya kekê me Heysem Derbo û teban ji bo grûpa wî silav û rêz û hurmet. Dahûla Efrînê bi me re hazir e Hemûdê Nasir ew jî me re hazir e spasî keca bo wî jî. Pêş gotin tev helbest ez birayê we Xemgîn. Hunermendê îro di vê şayê de me re hazir û amade ne hunermendê bi nav û deng Şoreş Bekir. Dengê deştê meydana Şêxmûs Dildar. Niha jî piştî xwarinê edet û folklora me Efrînî ya Dîlana Giran em ê bigerînin lê hêvîdar im kesek Li ser kursiyê nemînê. Eva xwestekê me ye û xwestekê Zêve jî û xwestekê Xalê Seîd e. Em dixwazin giştik werin tevlî govendê bibin. Tev hunermendê bi nav û deng Şêxmûs Dildar.